Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birayên delal temaşevanên qedir bilin. Benî adem ji malê dunyayê pir hez dike. Ema dixwaze malê wî hebe, topke, bicivîne, awa dunyayê tu gişt bidî çavê wî têr nabe. Lew Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje lew kane li ibnî adem wadiyanê min zebin lebtega lehuma selasen. Dibe eger du newal tije zêr yê debin yê benî adem yanî wê bixwaze bêje xweza newalekî sisiya jî heva lê zêde biba. Yani di wir de aleyhissalatu vesselam dibêje însan çavê wî ji malê dunyayê têr nabe. Dibe malê min hema çi qas malê te ye? Ew jî dîsa Pêxember aleyhisselam dibêje dibe yeqûl ibnu adem malî. Dibe insanoğlu, beni adem dibe malê min, mülkê min, malê min, perê min, zêrê min, zîvê min dibe ve heleke min malike illa ma ekelte efneyte dibe malê te çi eştere ancak evê ku tu dixwî û derbas dibe lê dixe çi ew e yani ew lebîste febleyte ya jî dibe tu li xwekî wê kem bibin biqerîşî bigirî bavê jî ew teseddexte femdeyte an jî tu sedeqe bidî di rêya xwedê da derbas bibî jê herî ji vî zêtir malê te heye însan dixwe vedixwe û bikaribe di rêya xwedê da bidê ê dixwe vedixwe li vê dunyahanê ew xelas dibe diçe ê ku di rêya xwedê da bidî jî li dunya wî ya lêş merva lazim dibe li dunya wî li tê pêşiya merva malê te viya tenê ê dinê malê warisa ye waris dixwin davên dirêjînin çi dikin kêfa wan e lê hesabî wî jî Xwedayê Teala ji te dipirsin. Bo wî jî însan gerek bi malê dunyayê îftixarê neke, kîbir neke, opê nexape. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedisekî da ji divê xulîqanî yuhibbuhumullahu Teala divê du exlaqê însan hene Xwedê jê hez dike yek husnul xulqî ve sexawetî. Yek exlaqê qenc baş e mere devlîken dibe, zaravê merva, zarê merva şîrîn dibe, gotina ta ji xexêran navêje, kelîma li xelqê naxe. Yek viya ye, yek jî merdî ye, comerdî yani meriv tiştî destê xwe da dike di feqîr fuqara li wan ji tê rehmê. Ve xulqanî yebğeduhumullahu Teala divê du xulq jî Xwedê jê nefret ke jê hez nake ew jî su'ul xulqî vel buxlî. Yek jî ew jî dibêje exlaqî pîs nebaş û timatî hema dixice ema ji bo Xwedê ez qurşekî nedim kesî ema ji bo Xwedê ez loqekî nan nedim kesî ema bira perê min malê min kêm neve ew xwesa tima heta hinekî însanê wisa tima hene bi xwe jî naxwin ji xwe nadin xelqê bi xwe jî naxwin nek însan jene exlaqê wan pîsin hema gevra davên xelqê gotina li xelqê dixin tiştî pîs xelqê ra din henekê xwe bi xelqê dikin tu qey wan xelq çêkiriye ewan exlaqana jî nexweşin ama Pêxember aleyhisselam divê وإذا أراد الله بعبد خيرا يستعمله في قضاء حوائج الناس اگر دوی Xwedê ji ebdekî xwe hez bike ewî di berjewendiyê bikaranîna berjewendiyê xelqê da bikartîn yani Xwedayê Teala wan tê ji te hez kir ewî şuurê dide te wê axirê dide te tu ihtiyacî xelqê dibînî alîkariyê ji xelqê ra dikî wedît ku însanekî ji xelqê ra dibe alîkar destê xelqê digire wan bizamin ku Xwedayê Teala ji wî însanê hez kiriye. Belê hedîsa me ya dawîn jî di wî warî de dixwazim ji we re bêjim dîsira İbn Abbas radiyallahu anhu dibêje Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje waaz dida dibêjin û divê ê ku godarî dikirin mêr jî hebûn jin jî hebûn wazê Pêxember aleyhissalatu vesselam di dereqê ê dayînê dabû yani meriv sedeqa bide xêr û xêrata bike divê warî dabû dibêje jina gazî kirin Bilal dibêje çû pêşa ebayê xwe bilind kir divê ê ku guharê xwe derxistin avêtin ê ku gistîla xwe derxistin avêtin yani zêrê xwe derxistin dawêtin ser pêşa Bilal jî wan top dikir danê hat ji bona di rêya Xwedê da serf bikin. Îja em jî însanê me ha naxwazin afû kin
ام نخوازم برا زیر سپی خوا درخم باوشن گستلا خوا باوشن اما او پرید جه و وان ده چار قرشی ده جه و وان ده برا هماش ده ها یکی ویش بدن فقیر و فقرا دل فقیر و فقرا جی خوش ببن جمروارا دعا بکن صدقه هم خیره همجی پیغمبر علیه السلام ده صدقه عمر مروا درشت عمر مرو پی درشت به مرو دعای فقیر و فقرا انسان نچار دستینه خدای تعالی جی انشاءالله دعای وان قبول که شمروار هم دوی دنیا هم دنیا دنه شمروار دو به عالی کار بمینه خیر و خشیه دا